Silav, navê me Ezîz e. Erê em çend agehdarîn ji saxlemiya xwe azadê em dixwîn. Erê egerên qelebûna mirovî çi ye? Dê çawa jî pirekeka saxlem kêşa xwe dabezî? Destpêkê bo çi ye werzîş ya giring e di jiyana me de? Werzîş harkariya mirovî diket ji bo çareserkirina kêşeka berbelav ew jî xemokî an ku îktîab. Demê mirov werzîşê encam dide leşê mirovî her du hormonên Seroton, dopamîn, derdet, ewên berpirs ji keyfxweşiya mirovî. Bo dabezîna kêşa xwe çi pê nevê tu werziş tenê bes nîne. Belku pêtiviya tu dîv kursekê xwarinê saxlem biçî û her wesa rejîma bê werziş geleka xirab e. Çunku dibîte egerê tûşbûna nesaxiya û her wesa dibîte egerê kêmbûna begîriya mirovî û her wesa men'a mirovî. Demê tu spî dij xerat bî, pêkolê bike tu pitirî ji êk litrê avê vexwî. Çunke leşê mirovê pêkhatiye 55 ta 60 sadê rêja avê tê de ye. Eger ev rêje kêm bîtin, dibîte egerê bilindbûna kêşa mirovî. Eger te divê leşeke saxlem bi xwe dirust bike, pêtiviyê tu girîngiyeke taybet bideye têştê. Eger tu danê têştê nexwî, dê zikê te zehmetiyekî bînîtin ji bo helkirina danên dî. Pêtiviyê tu têşteka law bixwî, firavîneka baş bixwî, şîveka sivik bixwî. Pêkolê bike tu xwe dîr ke ji vexwarinên xwazî bo nimûne wekî Coca-Cola'yê, Seven Up'ê û her wesa çunku rêjeka mezin a şekirê tê de ye û nexasime şekir dijminê serekî yê saxlemiya mirovî ye. Û berî dest bi xwarinê bikey pêtî vê tu zalatê bixwî. Nexasime zalate yê zengîn e ji vîtamîna di zikê te têr ketin berî tu dest bi zadî bikey. Û pêtî vê tu bo maweyê 15 ta 20 xuleka rahênala ser derençka bikey li malê yan jî hola leş ciwaniyê yan her cihekî teştiyan lê hebin. Ev e jî cûra rahênaneke ya harîkar e bo dabezîna kêşa mirovî. Nûke di behsê werzişê yekem, bo mawê êk ta du demjimêra, bo mawê sê ta pênc roja li heftiyê, li hola cêmê yan jî li malê. Pêtiviya bo mawê sîh ta 40 xuleka rahênana li ser paysîkilê encam bidey û pêtiviya tu bo mawê 15 ta 20 deqa rahênana li ser heblî encam bidey. Û dibî gelekên ji hewe bêjîn em neşên xwe bêbar bikin ji zadên xweş. Belê patirşê hefteyê bo mawê carekê zarekê xweş bixwe wek diyarî bo madîbûna te û ji bîr nekin mêşkekî saxlem li leşekî saxlem daye.